پەیامەکە سنجری ji bo merda dişînin bê wî destê vekirî em ê xelê bibînin millet dikê lakelak ne pere û ne dirav hêviya me kesê pak wî derînin ji bin av nebûn bixwe agir e girtiye şar û gundan ne biniye ne ser e kaniya jan û derdan lawê li to pirax e dema weva hatiye dara danê bi şax e destê çirûk sêwî ye dinya bixwe direng e him li jêr û li jor e eger li te ne teng e ji bîr neke godora ji bîr neke godora